Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû û nexweşîkî nû, nesaxîk û gunehek ji wan gunehê ku dil dikeviyê de. Ew jî ew e ku navê wê ucb û kubr e. Ev nexweşî di du merhela re derbas dibe bi însan re. Merhela ewil ku mirov li xwe de meyze dike, hestek ji hundir û ve pê re çêdibe di dilê wî de, ku li xwe meyze dike bi çavekî mezin, bi çavekî qurrebûn li xwe meyze dike ku ji xeyrî xwe çêtir e, ne weke xeyrî xwe ye, ne di nefsa xwe de, ne di şiklê xwe de, ne di aqilê xwe û mêjiyê xwe de, ne di dînê xwe de, ne di mezhebê xwe de, ne di partiya xwe de, ne di terîqa xwe de, ne di netewa xwe de, ne di civaka xwe de, mu'cebe bi nefsa xwe bi wî tiştê ku li cem wî ne, ku ne weke xelkê ye, cem xelkê ew nanîne. Ev hestê hana di wextê ku di nefsa însan de çêdibê, di dil de tê çandin, ev merhela yekem e jê re tê gotin ucb. Merhela diduwa ku tirabê danûstandinê û têkiliyê bi xelkê re bikê, teamulê tu bi xelkê re bikê li ser esasî wî hestê ku di dilê te de hate çandin, ha ew jê re tê gotin kubr. Ucb, ew hesta ku dikevê dil de ku tu ne weke xelkê yî, tu ji xelkê çêtir î. Kubr, wextê ku vêce tu rabê teamulê û danûstandinê bi xelkê re bikê li ser esasê wî hestî. Ev nexweşiya hana nexweşîkî gelekî pîs e ku dikevê dilê însan de, di wê piv didê, piv didê, piv didê heta ku diteqê. Û di heqîqeta xwe de jî ew tişt nîne mucerred xeyalek e, sûretek e didê diyarkirin ku ez ne weke xelkê me lê di heqîqeta xwe de mirovekî zelîl e. Temamen wek wan dar û kaxez û cawê ku em pê dîkora çêdikin di ser mesreha. Tu dibînî lê di heqîqeta xwe de tiştek nîne. Ev nexweşiya hana, eva ucb û kubrê, pîstirîn nexweş e ta derecekê ku tu bizanibê duwemîn nexweşî ku di kewn de hatiye kirin. Û duwemîn guneh ku di vî kewnî de hate kirin ku ucb û kubr bû. Destpêkê hesed bû, piştre ucb û kibr bû. Ew jî wextê ku heseda Îblîs çêbû ji Hezretê Adem re, piştî wê hesedê têkilî jî hate kirin li ser asasê wê tekebbura ku di nefsa wî de çêbû. Evna jî di ayeta Qur'ana pîroz de xweşik Xwedê Teala didê diyarkirin. Demê ku Xwedayê me dibêjê, Ve iz qale rabbuke lil melaiketi innî xaliqun beşeren min tîn, Demê ku Xwedayê te gote melaîkete ez ê însanekî çêbikim ji heriyê. Fe-îzâ sewweytuhu we nefextu fîhî min rûhî feqe'û lehu sâcidîn, Eger min ew çê kir û min ji rihê xwe jî berdayê de jê re herne sicûdê. Fesecedel melâiketu kulluhum ecme'ûn îllâ îblîse istekbere we kâne minel kâfirîn, Cemî'ê melaîketa ji wî însanî re çûne secde îlle şeytan, îlle îblîs, Qurretî pê re çêbû, meznatî pê re çêbû û bû ji wan kesên kafirî ku emrê Xwedê Teala tenfîz nekiriye. Qale ya Îblîs ma mene'eke en tescude lehu lima xeleqtu biyedey. Çi hiştibû ku te men'a te kir ku te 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 vî vî însanê ku min bi destê xwe ew xuluqandiye ku tu wî na tu jê re ne çûwe sicûdê. Qale ene xeyrun minhu xeleqtenî min narin we xeleqtehu min tîn. Ku ez jê çêtir im, te ez ji agir çêkirime û te ew ji heriyê çêkiriye. Ew kesê mutekebbir, ew kesê ku bi nefsa xwe mu'ceb, însanekî li ber çavê xwe tenê dibînê. Nezera wî gelkî kurt e. Ji ber ku li xwe meyze dike ku ew ê mezin e û xelk hemî bin wî de kêm in. Ê bin xwe de hemika kêm dibînê, xwe li ser vê qaelemaha dibînê. Ji ber wê yekê wextê ku dibînê xelk bi wî nerînî jî lê meyze nake. Mecbûr dibê ku wê neqsa ku li cem wî çêbûwe ku tewîd bike bi dîse bi qurebûneke dî, bi qurebûneke dî, bi pivdan, pivdan, pivdan heta ku serî wî li heda bikeve. Wextê ku serî wî li heda dikeve ev însan tê nîvisandin ku ew ji wan kesên cebbar e, ew kesên ku zalim e. Ev sunneteke ji sunneta Pêxember eleyh sunneta Xwedê Teala di vî kewnê ha de. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam dibêje mirov wê nefsa xwe re bimeşê ku qurre dike, Wê mezin dike, wê mezin dike heta ku tê nîvsandin ku ji wan kesên cebbar e, La yezalu r-raculu yezhebu bi nefsihi hetta yukteb fil cebbarîn feyusîbuhu ma asabehum. Wextê ku giha ji wan kesên cebbar, ew mesîrê cebbara jî çi bû wê bibe mesîrî wîna û mesîrê wana jî agirê cehnemê bû. Agirê cehenemê cezaî wî kesî ye ewê ku teamulê dike li ser îbadê Xwedê Teala bi meznatî. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam dibêje, Kesek derbas nabe cinetê ku bi hema miqdarê zerrekê jî ji kibrê di dilî wî de hebe. La yedxulul cennete men kane fî qelbihî mithqale zerretin min kibr. Tu ji xwe re tesewir bike bê vêce çiqas ku di dilê însan de tewacud bibe. Mithqalê zerrê, mithqalê zerrê ewa ku belkî bi çava jî nayê xuyakirin, nayê dîtin, eger di dilê însan de çêbû, eger di nefsa însan de çêbû, bû sebebê ku men'a wî hate kirin ji cinetê. Bû sebebê ku mehrûm bû ji cineta Xwedê Teala, ji ber ku kibriya û qurrebûn û meznatî ne layîq e ji ti kesî re illa ji Xwedê Teala re. Qurrebûn û meznatî û kibriya ji sîfatê Xwedê Teala de pesn in. Lê di sîfatê mû te de wek mexlûq kêmasiyek e. Xwedê Teala tenê ye ê kamil, Xwedê Teala tenê ye ê mezin, di Qur'ana xwe yî pîroz de didê diyarkirin ku ew qadir e li ser her tiştî, ew ê kamil e, ew ê ku ji heqî wî ye ku mutekebbir be. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Huwallahu ellezî la îlahe îlla hu, alimul geybi weşşehadeti, huwerrehmanurrehîm. Huwallahu ellezî la îlahe îlla hu, el-melikul quddûsus selamul mu'minul muheymin el-ezîzul cebbarul mutekebbir, subhanallahî amma yuşrikûn. Huwallahul xaliqul bari'ul musawwir, lehul esma'ul husna, yusebbihu lehu ma fis semawati we ma fil erd, we huwel ezîzul hekîm. Meznatî ji Xwedê Teala tenê re ye. Ji ber vê yekê eger te însanek dît wê tekebburê dike, xwe li ser îbadê Xwedê Teala mezin dike, bizanibe kirasek li xwe kiriye ne layîqî wî ye. Bizanibe cilek li xwe kiriye ne cilî wî ye. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam dibêje li ser zimanê Xwedayê me, eger însanekî ebayê min, Cilkê kirasê kibriya ê li xwe kir, cezaî wî agirê cehnemê ye. Xwedê Teala di hedîsa qudsî de dibêje, El kibriya'u rîdaî, meznatî kirasê min e. Wel azametu îzarî femen nazehenî wahiden minhuma qazeftuhu finnar. Meznatî încex layîqî Xwedê Teala tenê ye. Er însanekî dî vî kirasê hal xwe bike, roja qiyametê Xwedê Teala wî wê bavêje agirê cehnemê. Îmamê Qurtubî di tefsîra xwe de rîwayet dike ku Îmamê Hesenê Besrî meznê se tabiîna bû, îmamekî gelekî mezin e, digot ma ecêmayî Çawa mirov dikare xwe li ser xelqê Xwedê Teala mezin bike? Vêce digot, digot ez dimênime ecêmayî çawa însan dikare xwe mezin bike û ew ji cihê desmêjê du cara derketiye. Ew ji cihê desmêjê di cara derketiye, meqseda wî ewil go meqseda wî ew e go cara ewil go ji pişta bavê xwe derket kete malzaroka diya xwe de, cara di duwa go bi qudreta Xwedê Teala û bi rehma Xwedê Teala û bi fedla Xwedê Teala go ji malzaroka diya xwe derket hate vê dunya mezin. Tu kî heta got xwe ser îbadê Xwedê Teala mezin bikê û tu ji wî cihê desmêja biçûk tu di cara derketiye. Ji ber vê yekê ji sîfatê îbadê Xwedê Teala ê mutteqî, ê muxlis ew bû ku xwe li ser xelkê mezin nedikirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve îbadurrehman ellezîne yemşûne alel erdî hewna. Wesiyeta Hekîmê Luqman ji kurî wî re jî ku wesîtî lî dikir bi vê sîfeta hay herî mezin ku mirovekî mutewadi bê, Wela temşî fil erdî mereha inneke len texrîqel erd welen tebluxel cîbale tûla. Tu çiqa xwe mezin bikî, tu ne digihê bi wê ezameta xwe ne bi dirêjbûna xwe ne bi qelewbûna xwe, tu nagihê ezameta çiya. Hêdî hêdî. Bi tewazu be, di nav xelkê de tekebburê neke, meznatî layiqî Xwedê Teala tenê ye. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam ezîztirîn kes e li ber Xwedê Teala, tevlû wê jî seyyîdê mutewazua bû. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam roja ku derbas bûwe Mekkehê sala fetha Mekkehê li ser cêşekî gelekî mezin dora wî ne, eshabî wî ne bi dihê Sedê dihê sedan e li derdora wî ne ew qewete hay herî mezin derbasî Mekka Mukerrem dibê piştî waqan sala ku Pêxember eleyhisselatu weselam berdanê de ji wê Mekka hana di wê Mekka ha de birçî bû te'de xwar di îşkencê de deh sala 13 sala Pêxember eleyhisselatu weselam wextê ku derbas bûwe Mekkehê ew qa cêşî wî jî de bi wî re ye bi serketî Rîwayet tê kirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku dimeşî û derbas bû Mekkehê, digot serê Pêxember eleyhî selatû weselam tewandî bû ji tewadua wî ji Xwedê Teala re ku hindik mabû ku serê Pêxember eleyhî selatû weselam bigihê pişta hespê wî ne. Ne weke xeyrî wî ne ew kesên ku xwe qure bike bi ez bi meznatî derbas bim, eskerê min li derdora min in, leşkerê min hemî li derdora min in, ez bi serketî me di şer de û bi quretî. Pêxember eleyhisselatu weselam ji wê tewadua wî zêde ji Xwedê Teala re wextê ku li ser hespa xwe bû derbasî Mekka Mukerrem dibû, serî wî na tewandî bû, Wek ey bûkek, weke bûkek ku dihate guhestin, serî wî natewandî bû, hêndik mabû ku serê Pêxember eleyhisselatu weselam bigihê heywana ku lê siwar bûwe. Piştî wê re Pêxember eleyhisselatu weselam li civakekê li gel eshabîya rûniştiye, zilamek dixwazê ku li gel Pêxember eleyhisselatu weselam sohbetekê bike, axiftinekê bike, derdekî xwe ji Pêxember re eleyhisselatu weselam re bêjê. Wextê ku hatiye nêzîkî Pêxember bûwe eleyhisselatu weselam ji heybeta Pêxember diricifê. Pêxember eleyhisselatu weselam bêhna wî fire dike, dê bêhna xwe fire ke, Ez mirovek im kurê jinekê me, nanê hişkî li ber dîwarê li Mekkehê dixwar. Hewwin eleyk innema ene ibnu imra'etin min Qureyş kanet te'kulul qedîde fî Mekke. Feser î çi esasî mirov dikarê xwe li ser xelqê Xwedê Teala mezin bikê? Eger tu ji wan kesa yî, tu dixwazê ku roja qiyametê tu herê bi rûkî spî huzûra wî na, eger tu ji wa kesa yî ku tu dixwazê ku dilê te dilekî selîm bê, eger tu ji wan kesa yî ku tu dixwazê ku dilê te dilekî paqij bê, bizanibe ku gerek tu dilê xwe paqij bikê, safî bikê, derman bikê, Çi bi ucbê, ji ucb, çi ji ucbê, çi ji kubrê. Ji ber ku Xwedê Teala hijm û tekebbira nake. Xwedê Teala hijm wî kesî nake ew ê ku xwe li ser xelqê Xwedê Teala mezin dikin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Înnehu la yuhibbul mustekbirîn. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku van nexweşî û van nesaxiyên pîs ji dilê we û ji dilê me û ji dilê însana tevî derxe. Derxê, ey Xwedayê mezin, dilê me paqij bike, dilê me tahir bike ji kubrê, ji ucbê, ji hiqdê, ji hesedê, ji xîbetê, ji nemîmetê, ji hemû guneh, ji hemû nesaxiyên ku dikevine dila de. Û heta sibe jî hûn bimêne di xêr û xweşiyê.